sibê re. Dil û mijiyê min şiyar bû. Kêliyan, giyan, min ji laşê min veçewirandin. Ez Zîlan Hemo me, xwişka Perwîn Hemo ku îro ji roja belavkirina pirtûka wê yekemîn e. Pirtûka wê hevbeş bi hevalê jiyana wê re bi Rûdî Hesen re. Ew berî şehîd bikevin ew jî mamosteyên zimanê kurdî bûn û dinivîsandin. Lê derfetê wan çênebû û ku îroj hazir bin û pirtûkê xwe çap bikin. Ji bo wê me xwest em xewnê wan pêk bînin. Te dît ew jî bûn yek ji kesên şehîdên Komkujiya Kobanî 25 Hezîranê em bîr tînin. Me xwest em bi rengekî cuda îsal bi bîr bînin. Berê de jî me hewl dida ku em di zûtirîn dem de em vê xebatê pêk bînin. Lê îroj di şeşemîn salvegera wê de Piştî kedekê me û hevalên wê me ev berhem berhev kir û me çap kir niha jî ber destê we ye. Hejmara pirtûkê îro ji me anî 300 pirtûk e. Em bi hêvî ne ku 300 kes were ji bo ku van pirtûkan bixwînin. Perwîn bi xwe dema ku Şoreşa Rojava dest pê kir ji ber pir ji xwendinê hez dikir, xwest meraq dikir ku zimanê kurdî jî fêr bibe. Piştî ku zimanê kurdî fêr bû ji xwe re kiribû armancek ku ew jî bi kurdî binivîsîne. Belkî wê demê hîn asta zimanê kurdî jî ne ewqas pêşketî bû, hîna destpêka wê bû. Lê bi tevî wê jî em niha di helbestê wê de dibînin ku ferhenga wê, zimanê wê gelekî zelal û paqij. Piranî helbestên ku nivîsandine te dît ew di dema şoreşê de û piştî wê jî şer çêbû. Piranî behsa hevalên xwe yê şehîd dike, behsa şoreşê dike, behsa rewşa ku niha civak tê de û zehmetiyê ku dibîne behsa we deman dike. Hemû pirtûk tevî ê Rodî û hinek jî helbestên ê hevalên ku wan ser wan nivîsandin. Ev nivîs jî em wek nivîsa Rodî û Perûnê tê naskirin. Ji ber ku her tim me digot wan ji me dixwest ku em xewnê wan jiyan bikin û em ji jiyanê hez bikin. Yanî her tim wan digot xewne me ye ku pirtûkxaneyek me hebe, me pirtûkxane ji wan re ava kir. Hevalên wê yê ku pey wê mayî malbata wê ava kirin. Ya din jî dixwestin bibin nivîskar. Îro jî em xewneke wan din pêk tînin. Navê min Rûdîn Mihemed e, xwendekara Zanîngeha Kobanê me, beşa wêje û zimanê kurdî dixwînim. Weke ku hûn dizanin vaye em bê salvegera Komkujiya Kobanê ya şeşemîn nêzik bûye. Weke em bê hûn dizanin ku îro jî li aliyekî vê em bê xewn û xeyalên wan êdî êdî tê bi cih têne. Em bê pirtûk li ser navê wan a. Li ser navê Rûdî û Perwînê ku xewn û xeyalên wan tê de hatine êdî pirtûkek tê derxistine îro ew xewn û xeyalên wan e ku Rûdî û Perwînê dixwastin dixwastin pêk bînin dixwastin ku vî gelî pêş bixin di şoreşa zimanê kurdî re şoreşa nozdehê tîrmehê re ku xwastin em bê gavne ber gavne gavne serkeftî biavêjin ku ziman pêş bixin ku zarokên pêşerojê ku fêrî zimanê kurdî bibin lê mixabin lê mixabin çeteyên Çeteyên hov di vê roja 25 şeşan 2015 de bi awayekî wehşaniyet û hov êrişe vî gelî kir. Êrişe vî gelî kir û derheqê wan de komkujiyek pê wanê. Ne guneh bû ku ku ev gel û Rûdî û Perwîn du her du evîndarên ku hîna ji ku ji evîn û jiyana xwe şa nebûne vî awayî vî awayekî hov werine bigihîjine asta şehadetê û jiyana xwe dest bînin. Lê vaye vaye piştî şeş salan êdî em wek xwendekar em xewn û armancên wan pêk dîne êdî êdî gavên serkeftî em davêjine bila giyanê wan rehet be û şad be. Ji xwe hûn dizanin rast e Rûdî û Perwîne gihîştine asta şehadetê ne li vir in lê niha giyanê wan li vir zindî ye. Hest û hest û rihê wan li vir e. Vaye ew hest û xewn û xeyalên wan dibine pirtûk e û ji gel re têne ragihandin. Navê min Gulê Hesen e, Komîta Navendî ya Partiya Çep li Herêma Firatê. Wekî hîro li vê derkê şevbehrêkek çêdibe ji bo mamoste Rûdî û mamoste Perwîn wekî mamosteyê me zimanê kurdî bûn. Te dî piştî şoreşa nozdehî tîrmehê ku wana li vê derkê hedef û armanca xwe ku zimanê xwe bixwendana û li civak û gelê xwe bela kirin. Lê heta xwendin şerek di nav me de çêbû. Piştî hevxistina ziman li vê derkê bela kirin. Piştî em vegeriyan koçberiyê vegeriyan careke din wana li vê derkê ziman zindî kirin. Li her kesî bela kirin. Yanî çi armanca xwe hebû ku pê gihandana armanca xwe, çi hedefa xwe hebû pê gihandake. Digo xwestin, digo ew qas 5000 sal em dibin şoreşeke Kurdan e. Lê em dixwazin hîro em pêgin hedefa xwe ku em armanca xwe pêk bînin ku zimanê xwe li zarokê xwe Kurdî bela kin. Lê wek bû şeşemî jî komkujî li ser gelê me re derbas kirin. Saetî sisê sibê de got hevala Perwîn û mamoste Rodîn got gihandin asta şehadetê. Wekî tê zanîn hevala Perwîn keçeke jêhatî bû. Destpêka xwendina kurdî vebû wê wekî derbasa ziman bû. Maleke pir daxwast ku pê gihanda ku ziman bixwanda û li gel bela kira. Destpêka wekê ew ya derbasî cem mamoste Viyan bû. Ku xwend û daxwast ku wekî bibe mamosteyeke viyan ku li her kesekî ziman bela bike. Ku dihat cem meran wekî nêzîkî meran dibû hestekî xwe îsên jê hez dikir. Heta roja berî ku ku şehîd bikeve şahiyek li me ber mala wan çêkir bûka 20 rojan bû. Şahiyeke bi dilgermî tevlî şahiyê dibû.